Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşewana îro ji berê tiştekî hat bîra min. Ez dixwazim wî behs bikim ser hinkî xeber. Behsa keçikeka 13 salî ku di depremê de sax derketibû. Gote bavê filan werhasil tev çûbûn ez dixwazim behsa wê bikim û serê jî behsa hinkî tişt ez ê behs bikim. Hinek tişt meriv bi şeklê ku lê dinêre bi wî awayî nînin. Ti tişkî bi awayê ku meriv wî lê dinêre nîne awakî din jî heye. Niha wextê ku deprem çêbû ku 11 wîlayeta da ber xwe qeza û gund û filan. Îca carkî em çûn Nûr Daxî qeza Entabê. Daha doğrusu em çûn Mêrsînê ez û birayê xwe mezin û Sedem Meralîmet û filan hêçana ba em jûr kem hat îca hinek camêra Xweda xêra wan mezin bike telefonê min kirin nikî pere şandin gotin tu ji wir de hatî Nûr Daxî li devê rêya te tu herî nava wan çadira tu perî bidî wan. Min jî got bira be mala we ava be. Li Mêrsînê wî perî min send naqît xist cêba xwe em werin devê rê em bela. Em hatin em hatin Nûr Daxê piya bûn hinê erebê tabî bînayê epey xerab bûne falan filan. Kulüba polîsa li wê derê bû min got ez herim ba polîsa ez ji wan bipirsim bê wan hereket nekim û hê ez herim nava çadira ka dibên çi. Ez çûm ba polîsa min selam da selam aleykum aleykum selam. Min got wela ez îmam im ji Mêrsînê têm ez ê derbasî Diyarbekir bibim hinek camêra pere dane min gotine li çadira bela bike îca min jî gotiye ez bê we hereket nekim ez jê pirsim ka belkî kîja çadir mexdûr bû ne mexdûr got te baş kiriye. Hinek tişt cara me ji bîra nake di bîra min de dehe polîsa bav re gotin 19 Hani çadira ku sine sira yek du do sed 200 500 dime çadira ku reqema wê 19 ew pir mexdûr in. Wala dehe polîs ketin kêleka min got xwe hadi em herin. Çadir epey parî dûr bûn. Em kî hatin got îmamî min got ez îmam im. Kurî min got Diyarbekir falan min kî xeber da falan. Îca min got ya min got memûr be ez ez ji we ricakê bikim got estağfurullah emir bike. Ya min got Xweda rêya me dûr e. û min got vat erebe de pîrek jî hene. Em ê derbasî Diyarbekir ez pere teslîmî we bikim. Ez kefîlê wan im hûn jî bibin kefîlê min û wî perî bibin nav çadira bela kim got na tu jî werî. Ê peki. Ser çava re. Em bavra dimeşin diçin hûrî kurî xeber didin. Polîs kî ji me tişkî pirsî got xoca pere tişkî baş e min got baş e tişkî heye xêr e min got ya got wela ricaka min heye min got estağfirullah emir bike emir bike filan ya got qîçkekî 13 salî heye. Wextê got jî qirka wî tije girî bû û bi zorê qedan min got bêje got Quran di ayla wan de kes xelas nebûye diya wê bavê wê birê xwişka wê tev çûne ew tenê xelas bûye tabî ew jî bi durumekî wisa ew birîndar filan me wê xistiye ba aylekî cana çim seriya lê dixin got got jî wisa qirka wî tije girî bû filan bû. Piçkî sekinî û xwe ez wê re çûme û ji min re gotiye ya amca van zaroka tev telefon hene ne ji xwe li telefonê dinêrin. Got min fehm kir yanî ku em jê re telefonkî bikirin em karin jê re telefonkî bikirin min got belê. Ser çava re em jê re telefonkî bikirin. Peki min got min divê min divê qiyametê de vê depremê de em ê telefon ji kir bibînin ku xwe ceze bikin. Sarilmişî min bû giriya xwe dirêj destê min kir kir nekir min got estağfurullah. Tu destê min paç dike. Telefon kir. Telefoncî re got acilen telefonkî bîne. Garantiya wê, şarja wê, qulaxilxê wê wer hasil çi îcab bike acîlen acîlen bîne û got fiyeta wê jî geret erzan hesab bikî ji yeka kêşkeka depremzede re falan filan zû bînem lî tenê. Telefonê girt telefonê girt dîsa sa ev bû min got memûr bê ez tişkî bêjim dîsa got bêje min got memûr bê binê mala me li Diyarbekir e rêya me dûr e wate telefonê jî xwest aşte pere avî perî telefon got bi hew qasî wer asî pere jî nabêjim çi qasî ey camê re bûn ey bû xelkê şandibû aşte tevî perî bidî telefoncî û te wana jî bele got hayr tu jî were xweş. Peki. Em bevra çûn. Em bevra çûn. Tabii em lêviya telefoncî ne telefoncî yaklaşık û nîv saet falan ez ê werim. Binê çadir em geriyan me da hinka em çûn binê çadir kî tiştekî muazzem ez bêjim ku binê çadire wî ye di çadirê da ye depremzede falan e perîşan e em çûn binê çadirekî ez qet ji bîra nakim. Kola filan çadir ji me mexdûrtir in bibin bidin wan. Tiştek tune di çadirê de rebena perîşan in dikevin sira nan tînin av tînin got bidin filan derê got got mexdûr in got nexweşê wan hene filan bibin bidin wan me bir heqeten wê çadirê de got nexweşê wan hene. Yanî em çawa li xwe bin em li qarşî însan em însana bin jî. Em dawa cenetê dikin cenet qelenê wî nerehet e. Neyse eman. Eman me got bira me got bira telefon were hê em herin polîs got hê xoca hê em herin mizgînê bidin got beyl nake eman herin qîçkera bin wa telefon tu û aksêrikê çê ve birê da yani wisa xweş fikirî me nizane ku qeza bike çikî bike min got baş e me hata eman dara çûn hatin kêm geriyan me xeber da telefoncî telefon kir got va ez hatime Em me rakirê kê em çûn binê wê çadirê. Binê wê çadirê li qîzik ji xwe re war rûniştiye van qîz van sebiyê din ê malê heqeten ê ku telefona dilêjin ê ku filan dikin ew jî bi tenê ye. Hele ku meydî heye çi ez ketim yanî ji xwe birîndar û filan û ew ayrî di ser çavên însana jî ku meriv dinere heqîqeten beylî ye yanî ku qediya êdî. Diya wê çi ye, bavê wê çi ye, xwişkê wê çi ne, birayê wê çi ne, kesik nema 13 salî ye, qîzik e, 13 14 di wê emanet dane malekî wê çadirê hezar xerabî ji te serê qîzika falan filan ya ji pir nekem wekî xwedê nene serê dikes yani. Ku çav wî polîsê ket, kefa qîzikê pir hat qîzik rabû salimê ji polîs bû. Polîs jî pêda sa giriya polîs got bu amca got sana telefon almış. Got vî amca ji te re telefon kiriye ya qîzik Xwedê zane hewa pêra pêra ku meriv çawa pif dike parî ew dibe gul vedibe. Xwe ser çavê parî vebû tabî kî tam ve nebû çunkî dê çi ye bav çi ye vesaire û hê polîs çû ji erebê taksî ji taksiyê wê telefonê anî li bar ji qutiya wê derxist şa vekir ez ji awal qîzikê nere ya Rebî ya Rebî tabî piçkî wê kêfxweş bibe piçkî wê êvarê zamanê xwe pê derbas bike falan fîlan şarza wê dayikê wisa kêf kir wisa kêf kir wisa kêf kir polîs sarilmiş bû polîs xwe destê dirêj destê min kir neke ku ez ê deste paç bikim. Da zane rakiye destê min bi sê cara wa paç kiriye paç kiriye sarilmiş bûye ya dinya kî dua kiriye min got memûr be ne perê min e. Perê got perê te be êkî be ji min re dert nîne got xoca got tu vê mutlulukê dibînî yanî. Îca Xwedayê Teala selametî bide wê qîzikê çawa bû nizanim enî û vanê dinê jî îca gelî temaşevana gelî temaşevana maalesef memleketê ku em lê jiyan dikin jî ê wiha hene. Ku dê miriye bav miriye hele hele gaze perîşan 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 mesela ku ji xwe em naxwazin van xebera em seyr bikin yanî. Wellahî ji ehlê gaze em giş mesûl in. Her kes me bi awakî em mesûl in. Reîsê dewleta ji xwe ew pir pir mesûl ew ê çawa hesab bidin Xweda ancak Xweda bizanbe enî. Baqan û miletvekîlî û falan filan ewana ji xwe ayrî hesab ke bidin Xwedayê Teala. Zengînê zengînê dinyayê ku bana ticaret dikin ew ayrî hesab bidin. Ê me çi ye? Qene be, qene be, qene be em ji wan re dua bikin. Ji me hat em ji wan re perekî bişînin. Carna xelk dibê filan filan bişîne filan li marê ji Gaza re yaxud kampanya çê dikin, kermesa çê dikin. Welew ku ew pere neçe wir jî em ji bo riza Xweda herin li wirê loqî nan bixin li wê loqintê ku dibê pere ji Gaza re em tiştekî bikin bira ew pere here wê derê. Neçe wir jî Xweda ji me re xêr dinivîsîne me bi wê niyetê daye. Û özellikle mehela me, gundê me, filanê me em van însana binêrin. Limêj, teqwatî, tenê Allahu Ekber, tenê ez limêj kim, tenê ez herim hecê, tenê herim emrê werim filan bêvan nîne. Ji bo riza Xweda meriv tiştekî bike muazzem muazzem tiştek tê de heye. Ew sebiyê ku dê û bav tune be xwazî bira xwarziyê me be, xwazî bira biraziyê me be, xwazî bira kurê apê me, xalê me kî dibe bira ve, kêzik dibe kurik dibe. Em li wan binêrin yanî. Heta Resûla dibe kesê ku destê xwe ji serê yetîmkî bide qesera min wî li cennetê wa cotin yanî. Ku ew qat tiştekî muhîm e yanî. Em ehlê gaze ji bîr re nekin, em yetîmê vê derê ji bîr re nekin, belengaze ji bîr re nekin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.